Li bazara pez a bajarê Hesekê rojane kesên ku pez xwedî dikin ji gund û ji çolê pezê xwe dadixin bazarê ji bo ku bifiroşin. Lê bazar ewqas sar bûye ne kirrîn heye ne jî firotin heye. Hebe jî gelekî kêm be. Binêrin welatiyek dibêje ji ber nebûna baranê û bihabûna êm nirxê pez gelekî daketiye wî bi xwe bi qasî 80 milyon lêreyên Sûrî zerar dîtiye. Li gorî Wezareta Çandiniyê ya hikûmeta Sûrî berî şerê navxwe yanî berî sala 2011 bêhtirî 20 milyon serî pez li Sûriyê hebû. Niha tenê nêzîkî 16 milyon maye. Derdora 2 milyon serî pez li Rojavayê Kurdistanê diçêrin û têne xwedîkirin. Vê ji we re bêjim, gelek goştê ku hûn vê derê li Başûrê Kurdistanê dixwin, goştê pez e ku ji Rojavayê Kurdistanê derbasî vê derê dibe. Bazara pez e li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê. Rojane xwedîkerên pez ji gund û çolistanê pezê xwe dadixin bazarê lê ne kirîn û ne firotin. صار لي شهرين ثلاثة مشتري حلال. Ev di sê meh in dibin min çend serî pez kirîne, her seriyek bi sê heta 3,5 milyon kiriye. Piştî sê mehan 1 milyon lê şikestiye. 80 serî pez wate ez 80 milyonî xisar dîtiye. Kirîn û firotin jî nîne. Her serîk pez mehane 500 hezar lêre êm dixwe. Ez dixesirim. Xwedîkerên pez ji ber bihabûna êm û nebarîna baranê dinalînin. Hawara xwe digihînin aliyên peywendîdar bi armanca pezê xwe ji dest nedin. Donima şûna pembû bi 300 hezarî, tona nixalê bi 3 milyonan û tona cih jî bi heman nirxî ye. Em pezê xwe dadixin bazarê û kesek jî bazarê neke. Her rojê em li pey êm direvin û bi dest nakeve. Li bazara reş û li barê xistinan zêde biha ye. Em nizanin berê xwe bidin ku derê. Sûtemenî biha ye. 400 serî pez li ba min heye û ez nikarim ne avê û ne êm ji wan re tabîn bikim. Pereyên zêde li wan xerc dikim û dawiyê xisar e. Bazar qet ne baş e. Xelk pezê xwe tînin û tiştek jî nîne, pişt re vedigerînin. Tevger li bazarê nîne, rê girtî ne, derdora me şer e. Em ji ber buhabûna êm dinalînin. Niha donima şûna pembo bo çêre 300 hezarî dixwazin. Ev mîha min bi 4 milyonî bû, niha tenê bi 2 milyon û 600 hezarî tê firotin. Bazarên pez li hemû navçeyê me sar bûne. Eger Xwedê baran anî û xêr çêbû, wê bazara pez germ bibe û eger ne, bi Xwedê bê xelk wêran bibin. Li gor Wezareta Çandiniyê ya Sûriyê, berî şerê navxwe zêdeyî 20 milyon serî pez li Sûriyê bi giştî hebûn. Niha tenê nêzîka 16 milyonî mane. Nêzîka 2 milyonî jî li Rojavayê Kurdistanê diçêrin û tên xwedîkirin. Lolo Xan, Rûdaw.